Ez Umer Şêxmûs, ez ji Mesakin im, yek ji ana li vir rûdinêm. Bi rastî ji nahiya xedemî yanî em bi haceta gelek tiştan e. Yek jê berî her tiştî bi rastî Mesakin belkî di hudûdê heftê malî de ye, belkî berî min jî ku hat gotin mesela min dibistan e. Yanî dibistan me negotî bera dibistan bera hema dibistanê seretayî ev zarokê biçûk êg nikarin bimeşin herin heta heta bajêr li vê dirê yanî medresak wexta ge hebe gelekî û darûrî ye veya yanî darûrî ye mesela medresa a din mesela hala xedemî yanî mesela paqijkirinê mesela înara Bi rastî evana dibê fi'len yanî li ser bê sekinandin mesela kehrebê yanî ana kehrebe li cem me bi rastî an anha em giş di tariyê de ne. Ê gikari bi ji xwe re ji xwe re taqa deyne ka dikare deyne bes ana yek jê ez mala min di tariyê de me. Yanî ez nikarim taqa deynim. Wexta yanî kare muwelidek hebe wek wek harê din ji bajêr meselen muwelidek hebe Bi rastî ev ya muanatek ev jî wê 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 taban gelekî baş be ji taban ji sikanê mesakin re. Bi nisbetî neqil daxilî wexta servîzek hebe bi rastî gelekî baş e yanî wexta yek bixwaze ji xwe re her bajêr gelekî baş e. Mumkin di neqil daxilî de ne mesakin tenê mumkin gundî jî nêzîk hebin wan û mesakin bi hev dû girêdin. Yanî meselen foksek ji Kerbetilî derkeve, ji xenamiyê derkeve, were riya xwe bi mesakin xe. Bi rastî gelekî baş e yanî yanî wê mumkin te dî bi mesakin tenê bijî belkî hinkî zehmetiyê wê hebin. Yanî mumkin te dî hereke kêm be. Lê mumkin wexta du gunda jî pêv girêdin bi rastî wê wê taban wê ji wan re jî baş be û ji me re jî baş be û wê wê gelekî yanî yanî hala xedemî bi rastî divê gelekî li ser bisekinin. Ez Salah Mîrzo ji Skanê me sakin im. Muqîmî Dirbêsiyê Skanê me sakin im. Hinek kêmayê me sakin pişkî hene. Pişkî teqsîrî heyî ji hinek dewaira ji wek meselen mucemeyê terbewî. Gerek medresak ji me re ava bikirana. Wek ey hare yanî. Nedeh medrese Dirbêsiyê de ne. Ev jî harek mezin e jî yanî 72 mal in. Hedîqa me tune, zarokê me derine hedîqenî din ew jî kêmayak yanî. Beledî new'en ma teqsîrî tê de heyî nûnayên gemarê paqij nakin, heşerat pir dibin, nexweşî bêtir dibe, întîşar dibe. Ew jî yanî gerek derman bidin, meselen derman bireşînin ji bo heşerata, ji bo nexweşî çênebin, bêtir nebin. Yanî hinek teqsîrî ji aliyê vî hawî de hene. Qatra mextûra carna tê nan besakin sihiya me dişkîne, ziftê dişkîne. Yanî ev jî kêmayan gerek yanî wek dibê çikek derkeve. Nû memnû e ev çikê gelkî giran derkeve nan besakin. Hebkî ev karîzê me û çikê me piçkî li riya erdê ne zû dişkên yanî. Û zift jî ne ew zifta nû em bên miyê bil miyê ew jî dişkê. Fe ew jî dibe ev ek ser belediyê nû ve taban tabî mirû ma mirûr ji bo bimenîn şaxî sakê dîn ser rê nû memnû e dixûl el qatîrat el kebîr ew keza taban tên yanî veya jî em ji we dixwazin. Ez ji Sikanê Mesakin im. Mişkila Mesakin heye û me gelek cara de'w kir înara li cem me tiney ebeden. Yanî dirbêsî minak çend hare hene her harak molidek îştîrakê cem wê heye. Ê me me çi qeys de'w kir gelek civîn çêbûn jî me got yaxî mitorek îştîrakê ji me re bînin em jî harak mezin in wey kesekî nanî. Me got em rê me ji xwe dêr ê molid anîn êk taqa anîn teban ji mecbûrî alemê wellah bi deyn jî anîn. Îja me çi xwest axir civîn me got ji me re înara xarîcî yê di nav mesakin çêkin. Yanî ziftê zift giş minewwer in. Her şari'ek belkî deh lempê wan vêketîn. Ê me wilo bûyê wek mentiqak tarî kî tê êvarî ji mesakin ditirse. Me got bes înarê xaricî bera tim vêketî bin yanî qey çar şewq in. Bera ev şewqana vêketî bin got medrese me navê qaîmê tilaba rakirin medrese ji me re nehatin. Yanî heta tilabê mesakin ji medresa qut bûne. Ji muanatê çûn û hatinî. Yanî wextê gi dengê mero bigê cîhatê me'nî gelkî baş e. Bi rastî saeta we gelekî xweş bi bes em bi hêvîn in û vê carê dengê me bigê cîna gi mitalîbê me bi cî werin. Zekî Tewfîq im, el-Marûf bi Ebû Emmar. Metalîbê me ewel şî em dixwazin hedîqa me cahiz bûya, resîdê wê û îtîmadê wê û muhendis û muxetetat giştik cahiz, em li benda umala bûn gilêkin. Wella fec'eten Gotin wella lexiya. Yaxî çawa lexiya? Ev îsal salek du sal em tê dişixulin heta me zebitandî got wella lexiya. Em dixwazin medresak me hebî yaxî. Yani em jî cenahek ji bajêr in. Ala esas salê çûnê çêkirana wa wa car jî dev jê berdan. Şaha Şêxê me Mekteba Tenfîzî a Şaredariya Bajarê Dirbêsî ye. Ji bo daxwazê mesakin telebatê wan hene gelek cara jî dihatin şaredariyê. Ji bo telebat ji bo telebatê xedemî bi rastî heqê wan e û telebat cem wan zeîf e. Bes em jî çawa em jî hol didin ke em va telebatê wan bi cî bînin ke hebekê ew jî mirtah bin ji alî şaredariyê de. Bes ji alî şaredariyê çi tê xwestin xedemî em bêjin hedîqe. Hedîqe dihat xwestin, gelek cara jî hedîqê dixwazin, dara dixwazin ji bo wê de ew miletê wê de esriyakê derkevin ji bo zarokê wê. Me jî hol da, me jî dîrasa wê ra kir û em werê di yanî întîxab çêbûn. Di ve karê întîxaba dê em valabûn çênebû. Înşallah pişt întîxaba em ê karekî ji wan re bikin ji bo hedîqê. Înara dixwazin. Înara girêdayî hevalê me kareba. Tensîqa me bi wan re heye ne yanî ser wan tenê ye. Tensîqa me bi wan re heye ew jî hol didin hetanî înara ji wan re çêkin. Wek em bêjin medrese, medresakê dixwazin. Medrese jî girêdayî hevalê me muceme. Dibê hevalê me muceme li ser bisekinin. Tensîqa me bi wan re heye. Ew jî dibên hetanî ji me re mudîriyet ji me re muwafeqê bide ke heta em telebatê ê miletê me yê mesakin bi cî bînin. Neqil daxilî berê Cemel Belediyê bû. Xera bû. Îmkaniyê me yê belediyê tune bû ku me çêkiraya. Em bêjin demê pêş ew jî yanî em em sozê nadin wan bes înşallah em ê li ser kar bikin em ê vê basê ji wan re çêkin. Ez mamoste Ezîza Emîn im ji bajarê Dirbêsiyê. Ez di komîta perwerdê û fêrkirinê de me. Ji xwe cem me pirsgirêk ji bo mesakin heye. Nêzî 60 heftê xwendekarî hene û dibistan cem wan tune ne. Mesafeta orta wan û dibistanê yanî bêtirî kîlo nîvek mitir heye. Bêtirî wilo heye. Li vir pirsgirêk ji zarokan hene yanî serê ehlê wan gişa tune ye, giş nevalane, giş dirin ser karê xwe bi meşê tên. Yanî ji dêvla heyşkê mir be giş malê derkevin. Pênc deqa bigên dibistanê na wê heft ji mala xwe derkevin û zarokê biçûk û seyare yanî xeterî jî heye. Bi xwe me jî hewl da û malbat û komîna jî hewl da û rapor ji me re anîn, me jî mirfeq pê rakir. Axir rapor me 2023 meha 11 me rakir hey'ê bes ti bersiv nehat yanî got îmkanî haliyen tune ye bes em wê tê di kar bikin inşallah. Teban cem e muhendis hene çûn mesaheta wê jî nerîn heye ciyê dibistanê. Yan ciyê sê dibistana jî heye. Me dixwest lê bibe inşallah demê pêş de wê karekî wilo xweş çêbibe, wê dibistan li wir çêbibe û wê ev xwendekarê me ji vê astengiyê û malbatê wan jî derkevin. Teban nêzî vir jî ji xêrî mesakin cem e pirsgirêk li medresa hene. Cem e bereka herb heye yanî ew jî xwendekar dirin Kurgundê. Di vir de buharî Ewliya taliya yanî ewliya havînî xuta dibistan hebe baş e, dirin û tên cew xweş bes xuta baran û herî bi xwendekar gelkî destûra dixwazin gelkî nayên xayîb dimînin. Ji xêrî wê sêbîrka foqanî jî heye ew jî xwendekar dirin sêbîrka binî yanî tlabê wan baş in hijmar. Me me daw kir. Medresê musbeq sene em nabên bera gund biçûk e meselen 20 23 xwendekar hene eno medresak nemûzecî be me digot bera ê musbeq sene be ji bo xwendekar tê di yanî bi rehet herin werin yanî malbatê wan jî çîk dibû hinek ehil li seyare tune bû bi motora çûn herîba yanî golê avê ser riya çêdibûn eqeleşî tabiqek. Yanî me rakirin û du tabiq bi hîn çêtir e bes me got îmkanî yanî li gorî mehdûd bi bera tabiqek bijî bes nemûzecî meselen deh xurfe bi deriyê wan giş hesin bi ê hindira giş text bi nîzamî av sihhiyê kamil na me nîzamî xwestî leno ew li wir yanî ji ter bê mehsaiya me a berî heft meha nêzî heftê xwendekarî bû ana xwendekar bêtir jî bûne û înşallah demê pêş di wê tişkî xweş çêbe.